Dem baş. Dirûd û rêz. Dixwazim derbirînê li ser sinûrê kirametdarî û bêkirametiyê bi hindek ji layê texê hişyar, hişyarê civaka herêmê bo mêjûyê bo ku bête rastvekirin hindek derbirîna bikîn. Ji bo layengirêt vê desthelatê ku pêş wê ve hizar rehmet li deshelata rijêma Be'es û hizar rehmet li gora Saddamê ku xwîna seda hizar Kurda bi pencê wî ve. Rewşenbîr, mela, hunermend, mamosta, rojnamevan, texa hişyar bi giştiya civakê, Tawanbarê serekî yê mêjûya me ya hevdemî ne ya nûke hez dikem bide me naskirin. Mêjû rehmê bi hîç kesê nabet. Ev e bi cara tête gotin. Boçî çawa? Desthelata binemalayî ya Mesûd Barzanî mezintirîn tawanên mêjûyê derheqê netewa Kurd ser astê çar parçêt Kurdistanê kirîne. Ev e ne şirovek e, ev e mêjûyek e ku bi belgêt muwecceh çi haşayekê hilnagirîtin. Tawana ji hemiya pîstir jî ya vê binemalê ev e ku hemî tişt bi navê şoreşeka neteweyî hatîne kirin. Li ser navê şehîdêt Kurdistanê, bi navê serbexoyî, bi navê ala dirûşmên neteweyî pîstirîn tawanên dije neteweyî heta nûke pêkî nayne û hatine tomarkirin di mêjûyê de û berdewam e. Mêjû her serdemekê nayête naskirin. Mêjû dem derbas dibî tête nasîn. Mêjûya vê gavê ne mêjûye ya rojê. Mêjûya piştî wê tête hesabê. Îro desthilatdar mêjûyê dinivîsît. Bes sibe heq îfada mêjûya xwe diket. Kewata her heke xelkê vê gavê tif kire alayê xwe, tif kire şehîdê xwe, tif kire dewletbûn û serbexoyîbûnê û mêjûya xwe bizanin ku evan asta van bihaya nirxa înaya xwarê. Welê kiriye ku êdî sivik bibît û biha bo nemînîtin. Ji layê her kirametnasekê, her kurdekê xwedan şeref û namîs, nabît bête qebûlkirin ku Mistefa Barzanî bi paşnavê Babê Netewa Kurd bête binavkirin. Qebûl naket. Mirovê kirametnas, kirametdar, hişmend, hişyar ku li ser asta mêjûya rasteqîne misayter vê tiştê qebûl naket. Wek çawa nefsî Mistefayê Atatürkî ku bi zulm û zor û dîktatoriyet çewaşekariya mêjûyê bi navê Atatürk ku bi kurdî yanî Babê Tirka hate nasîn û şinî piştî sed sala roşenbîriya giştî derdixît ku Atatürk ne tenê Babê Tirka nebû belku nûnerê bi bîjîkirina mêjûyê ya deverê bû, navçeyê bû. Her çî nasnama rasteqîneya wê deverê ya netewên wê deverê, çand, kultur, muzîk, şaristaniyeta wê deverê, her tiştê wê bi navê Tirka kir û heta mêjûya rasteqîneya Tirka jî berevajî kir. Ji ber ku Mistefayê Tirk mêjûya qirêja Tirka veşart, Her çî Tirkê faşîst û pîs hene bûne hevkarê vê berevajîkirina mêjûyê. Lê bi bihayê rûbarê xûna mezlûman û bi milyona qetliama netewên cuda bi taybet Kurd û Ermenî. Nûke Mistefayê Kurd jî şermezariyeka mezin e Kurd bê ku rastiya mêjûya vî kesayetî mêjûya wî nas bikin, wî bi bab û bi serkirdekê şoreşa Kurdî binasin. Lê bila her kes bizanît ew ê vê çawaşekariyê, vê berevajîkirinê qebûl diket. Ew jî wek Tirkê faşîst qebûl diket ku mêjûya wî bête bîjîkirin. Bibûrin neçarim vê peyvê bo paşnavê mêjûyê bi kar bînim çunkî mêjûyeka direw, mêjûyeka bêbab mirov ji bilî mêjûya bîjî neşit navekê dî lê binêtin. Ew tawanên ku çi mêjûyekê li hember gelê me neşiyan bikeyn, Vê binemalê li bin perdeya van qudsiyet û rewatiya da gihandine encamê. Sivikkirina navê herçî nirx û bihayekê hezaran salî ya kurdî, hemî qurbanî mana xwe bi pîroz nîşandana xwe kirin. Li demekê ku ne wesa ye. Mêjû çi cara nahête çewaşekirin. Di demê xwe de belkî bête kirin yanî dişên. Lê piştî serdemek dî nexêr. Mehalê mumkin e. Heqîqetek heye ku cîlê serdem nizanît. Ya rast şoreşa netewa Kurd ya hemasî û rewa û pirî îrade û şoreşgerî bi rêya vê desthilata binemalayî di serdema me de gihişte binbestê. Çawa? Bi piştevaniya dijminan. Dijmin neban evana nedişiyan bimînin her. Bi îrada ku ji wan wergirtin ne ji gelê Kurd. Evane çi aliyekî gelê Kurd bi wan îrade nîne, ji wan hez naket. Hemî hatine ji nav birin bi destê wan. Ê çawa bine îrade bi wana? Bi îrada Kurda nebûne hêz. Ew her di serî de piştgiriya Şahê Îranê, piştgiriya debabên Be'sên Sîwêkabê, piştgiriya firokê şerker û siyaseta dagîrkariyên dewleta Tirk, siyasetên berjewendîxwaziyên Erebî. Heke ne çi kesê rê nedida 30 sala desthilateka Kurdî ya neteweyî hebît. Rê naden. Ev e jî tenê çareseriya wê ev e ye, texa hişyara civakê li şeref û namîsa xwe xwedan derkevît. Heke dê wek ya Mistefayê Tirk, wek wê lê hêt û zarokê cîlê pêşerojê dê neçar bin bi serşorî îfada xwe bikin. Wek bîjiyêt mêjûyê ku ne heqê wan e bi rastî. Tiştê selimînerê van rastiyan dizî û talankirina serweta vî welatî di qonaxa 30 salên derbasbûyî li bin destê vana ku bi rê ve çûye. Min divê tawanbarê serekî di navbera wek çawa bêjin pira siratê bide me diyarkirin. Roja qiyameta her kesekê roja mirina wî ye. Çawa? Di hemî ayîn û şer û Rewayatê dînî de heye ku demê tu dimirî take tiştê bû te dimînî di emalê te ye. Wî demî ku heke kesek villeya xwe, pileya xwe, post û mal û sermaye û teskiya hizbî ya xwe yanî wî hemî tiştî de bi jî hêlît. Di gel de nîne, tenê kiryarê wî ne, emalê wî ne ku bi wî dimînîtin. Nîne tu bêjî min nezanî. Ya Cîhad Bêsifkî, ya Îhsan Rêkanî, Mela Enes, Rêber, Ewqafa Dihokê, Hewlêrê. Ku karê hewe bi rengekî rêkxistinî û sîstemkinî tinî li gorî tewcîhatê divê binemalê bi rê ve diçin. Guhdar bin. Ey payedar, piledarêt leşkerî ku weke bizna xwe bi serhejandinekê li ser şemilkê qane dikin, eynen wesa jî hûn serê xwe bo desthilateka seranser talan û tawan û kuştin û xwînxarî neberpirsyarî diçemînin. Ey binav nivîskar, rewşenbîr, endamê êketiya xwîndkara, êketiya nivîskara, êketiya hunermenda ku şewq û rewneqa mêşkê we, tinê û tinê li dora pesn û fexr û parêzvaniya ji tewcîhatê dijilayê vê desthilatê dizivirin. Yan dirustir bêjîn vê binemalê, desthilata çi? Wijdana xwe heweyê sotî. Hûn heta naxwazin hizrê jî di wijdana xwe de bikin. Çunkî hizra wê we eşkence didetin. Bes demê hûn dimirin ew eşkence dê gewriya we girît û givêşît. Dizanim hewe di dil de bawerî bi roja qiyametê û Xwedê û van tişta her nîne. Hûn wê weke amîr bi kar tînin. Di kûrahî de we bawerî pê nîne. Ve heqîqet e. Bes hûn ciwan şan we yariya dikin. Lê ez dê bi şêweka zanistî tezmînî deme hewe, zimanet, ku ew roj heye û hûn dê kevne ber çekûçekê bê eman û hûn dê ber bi hîlaketê çin. Yeqîn bizanin ev e, mêjûyê selimandiye. Min şola babetên ayînî nîne. Ev desthilata ku di çarçova êk binemalê de dizivirît, êk binemale. Kes bila malbata kadî zêde neket. Vê binemala desthilatdar hemî ji nav birin. Ta ke binemala mayî ku di çarçovê êketî de bizivirît, hûn dibînin ê xistîne çi rewşekê. Ey mela, nivîskar, mamosta, kesayetên behdîna. We piştrast dikim hûn tawanbarên sereke yên texa mêjûyî ya serdemê me ne. Hûn egera hebûna vê binemala zalim û xeddar in. Hûn hêza wê ne. Me çi nehêla ku li ser tawana van ev binemala ku her çi tiştê kirî pêxeme tinê wê biheştê bûye ya ku nûke li jêr dest û balên wan de ye. Biheşta serê reş, ville, seyran, xweşiyên welatên biyanî, bi şabaşên milyonî ser serê ku reşêxêt welatêt xelîcî, pexşan û talana bi milyara sermaya vî welatî, wî welatê wêran ya bê av, bê kare, bê mûçe, bê pêşesazî, bê zanistek guncay bû gencê serdem, bê ewlehî û emniyet, rojane kê bixwazin dikujin û kes lê nayê cewab. Hûn tawanbar in, hûn tawanbar in. Tu tawanbarî melaqê ser minbera, ser sekoya, ser îketî nivîskara û filana û bêvana. Hûn tawanbar in. Bi hezaran kesên ku bi nexweşiya seretan û êşên seyr û semere û celte dimirin, bi ticareta kalayên jehrawiyên Tirkî hûn misebbib in. Birçin binasin bizanin pisyara xestexana bikin ka çend bi seretan û celta têne rojane dimirin. Têne kuştin. Kuştina rengê spî bi ker diyar nîne. Berze ye. Nalîna wê dayika ku bi salan nan daye pêş û mêşmergê di vê şoreşa dizî û talanê evro bû na bû bû avê dikete girî, dikete hewar. Av, av, tenê av. Hûn misebbib in. Hûn bi çavê xwe dibînin biheşt û mezbeh û behrê wan di vîlayê wan berpirsê serkirdê diz û qumarçî. Hûn dibînin her yekî bîreka hezar metrî lê daye di nava vîla xwe û qesra xwe û serereşa xwe binereşa xwe û bajêr çikandiye. Hûn nivîskarên fasid, hûn melayêt melaq û minafiq, hûn hunermendên fahîşe, hûn efser û mûçedarêt pîsxor û fasiq û tawanbar, Hûn dibine perde li ser van tawana, dibine perde li ser rewatîdana hebûna van tawanbara di mêjûyê de. Em we ji bîr nakin, mêjû we ji bîr nake. Demê mêjûya rasteqîneya kuştin û tîrora bi sedan ronakbîrê di vî welatî, hemî dihêne berzekirin bi nivîsa mêjûyeka seranser direw. Kes ji we wî serê şor bilind naket berpirsyariyê wergirît. Hûn tawanbar in. Her çi ronakbîr û kesê neteweyî hemî kuştin û binax kirin. Heta ku nûnerêt me yêt komelayetî û civakî û siyasî bûne komelek fahîşêt wek van kesê diz ku rojane belgeyê tawanêt wan dikevine ber çava û hîn diçin dibine perde li ser van hemî fahîşekariyêt wan a. Tiştê ku mirov şerm diket guhdar biketin. Yêt wan a belav bûn. Hêt ser kirdê xwe lotikê da. Him bi mana kelîme dibine deyûzê deyûza. Ez xebera nabêjim. Taybetmendî ye. Deyûz kî ye? Mala minafiq. Deyûz kî ye? Hera hedîsê Nebî Mihemed berê xwe bide ka deyûz kî ye? Ji Nebî Mihemed pisyar kirin deyûz kî ye? Wî cewab da. Taybetmendiya we ye. Kesê ku dibine perde li ser tawanên dijmina. Hûn sibeh hîç nayêne efûkirin. Ne li erd ne li esman ne li mêjûyê. Demê ev serweta bi milyara ku di qonaxa 30 sala de hemî bû eyşûnûşa vê binemalê û kit bi kit zarok û nevî û erz û eyalêt wan, dewrûberêt wan bi herwe diçît. Ku nûke dibît nêzîkî 5000 kesa bin yanî di nav wê malê de ha. 5000 milyoner, 5000 milyarder, 5000 xudanêt her tiştekî. Her tişt qorx kirîn bin destê xwe. Ku hemî sermayedarê xudanê milk û mol û bazirganiyên cîhanî ne, demê bi milyara serweta vî miletî di qumara de dihête dorandin û hîn dizanin ev e rast e. Dîmenê di qumara serkirda ji Doktor Roj Nûrî demê xwe belav bûyî, yê Hişyar Zêbarî demê xwe belav bû, Şêx Elo belav bû bi wêne, bi dîmen demê qumar dikir. Fermande û kesayetê di bilindê di xudanê di medaliya hemiyê di vê binemalê, hemî gencê ku bacê di giran dayîn hemî bi xîret û cesareteka mezin. Di demê xwe de danane ber çavê raya giştî. Heman gencê ku vê gavê di zîndana de ne. Heman şêrwan, heman guhdar. Û hîn bi serê şor ve diçin milyon milyon miaşê bêdengmanê werdigirin. Hûn şirîkê vê qumarê ne, we çi ked û kesb nîne, we çi hêz nîne, eslen we şiûra kar û xebatê nîne. Eslen derd we nîne. Eslen hûn nizanin derdê miletî çi ye. Bû we bes yê vê hindê ye ew miaş. Miaş yê hindê ye ku devê te qepat bît. Û te yê qebûl kirî serê şor ve. Tu nivêjî bo Xwedê nakey, tu bo wê malê dikey. Serşoriya te ya Xwedê nîne, ya wan e. Hûn destxweşa qumarê werdigirin. Çend cara me belav kir ku filane kurê filane serkirde û biraza û kurê wan û hinde defter hinde hezara dolar, seda hezar dolar, milyona dolar dorandin bi belge. Di salên borî de hemî berçavê min in. We dît we serê xwe şor kir. Heman kesê ku berpirsê komelayetî bû, çend cara dîmenê şermizarî û fahîşekariyê wî aşkera ketine ber çavê raya giştî. We xwe bêdeng kir. Heman kesê ku bi navê wezîr bûn, çend cara riswaiya wan aşkera bû. Heman serkirdê leşkeriyê ku nûke mil bi milê Tirka û dezgayê mîtê her çi bijarde Kurdekê vî welatî hene dikene hedef. Heman serkirde her kesê dît ku çawa reviyan bûna egera bêkirametbûna gelê Kurd li vê herêmê, li vî serdemê tarîxê, li Şingalê bi revandina 5000 jina bûne sebeba wê. Ew kesê ew ê dîmenî, ew ê rûdanê, ew ê bûyerê weke şermizarî û bênamûsî û bêkirametî li ser eniya xwe qebûl neket, bi rastî yek car ew şuştiye ji milê şerafetê. Ew şermek bû heta hetayê ser eniya her kurdekê ma naçît. Ew jî li demekê ku hêz hebû, çekdar hebû, fermiyet hebû di wê burha zemanî de. Her çi kesê kêmek şeref hebît, dizanî demê kiça kurd çi êzdî, çi koçer, çi kakeyî, çi barzanî, çi her eşîreka bît. Kurd Ji layê Tirkekê, Erebekê, Farsekê tecawiz dibî, tête kirîn û firotin pê tête kirin wek kala. Divêt ew efserê ku ev jine bê xwedan hêlayn hemî nek tifeng baran. Diviya hatibana tif baran kirin. Ku li leşkerê zawîte her kesê reviyaba di înan hezara esker rêz dikirin û mecbûr dikirin ku tif kenê. Carekê min bi çavê xwe dît. Ez jî leşkerî bûm. Li wê zawîta negîbet û nefretî ku genc wêrê dihatine tezîbdan û dihatine kuştin. Baş bîra min in. Yek kitêb li ser vê qeziyê tête nivîsîn. Eve hemî dê bine dîrok, dê bine mêjû, demê xwe da. Bes demê li zawîte şerî, nik dilê xwe şerê azadiya Iraqê. Nefret li wê rojê were. 2003, 2004ê. Hindek gencêt eskerê zawîte. Demê ji ber nebûna mûçe, wacib hêlabûn. Çend migzemînêt eskerî çûn, ji malê derê xistin û xirandin înan û rêz kirin û hezar esker dûrêt wana kom kirin, rêz bi rêz, wek iltizameka eskerî û hemiya gotê dibî tifkene wan genca. Ta astekê ku şirka tifa wan bi çena wan Biborin dihate xarê. Ev e dîmenekî tarîxa me ya şermizariya van vê van mala vê desthelatê ye. Wellahî fermandê leşkerê rû bi rûyê wan rawesta û navê navê wî bîra min îne. Rû bi rûyê wan gence rawesta û gotê ha tu yê dilopa dikey. Ew dilopê çi ne? Ev pisyare li wan genca dikir. Dîmenekî gelekî jeherawî bû. Min neşiya. Rawestim. Neşiyam wêre bimînim. Çûme cihekî min xwe veşart, cihekî min kire girî. Cihê giriyê bû. Zor nexweş bû. Dîmenet hosa bi dehan car li wê zawîta mîrat rûdan. Dehan car bes min wê carê dît şinî min bawer kir. Ne wan çeperên Kurdistanê berdabûn û bajer teslîmî dijmina kiribûn, ne bi hezara jin û kiç û kirameta Kurda di destê DAIŞ'ê de hêlabûn. Bi rengek gencane beramber mafê xwe helwîst girtibûn ku madem meaş nîne em jî dewamê nakeyin. 20 sal e navê çaksaziyê dihête gêran. Ti nêbû reklameka direw. 30 sal e navê serweriya yasayê dihête gêran. Ti nêbû wê ku yasaya hizbî bête nixaftin û hindek minafiqêt wek van mela û nivîskar û mûçedar û payedar û pîsxorêt heyî. Dibine perde li ser van tawana. Li jêr vê yasayê jinê tometbara li zîndanan ber çavê wan weke eşkence dihêne tecawizkirin. Li bin vê yasayê herçî gencit wek nûrha Xwedê temîz û ronak dihêne terorkirin. Tenê ji ber ku vê ku tawaneka vê binemalê aşkera kirîne ya vê desthelatê û qesa heq ya Xwedê gotîne tenê ji ber vê ku serê xwe yê bilind ya kirametdariyê bo mêjûyê neçemandîne ku navê wan dê di mêjûyê de ronahî mînîtin, ronak. Gencê ku nûrha Xwedê ji çavê wan dipeşiya. Yê di mêjûya 30 sala de çend genc û mirovê wisa bin eşkence hatine kuştin. Çend cara me eşkera kirin û danane ber çavê we. Kîş bêxîret e dibêjît wesa nîne. Bila bê dibêjît da sed lînkên bi belge dikeme keyne çavê wan ra. Gencê wek Reûf Kamilî we lê kolaye eslen ka çi kesayetiyekî ezîm bû di wî serdemî de. Di milê wijdan û têgihiştin û şerefa neteweyî û zanistî de. Nexêr. Çunkî vê binemalê nehêlane hûn fêrî vê meznahiyê bibin ku hûn van kesa binasin. Hûn biçûk hêlane. Bi diruşmên wek Barzan û hemî dinya. Babê mezin Barzanî, zere zere misû gere, rêbaza pîroz, Barzaniyê nemir, Barzaniyê bab, babê ruhiyê netewa Kurd. Netewa Kurd! Nek babê Hewlêr û Dihukê, netewa Kurd! Cesaretê bere xwe bide. Zelam berî çend roja Kak Şêrwan Seîd navdar bi Seîd Simbêl endamekî paya bilindê berê yê parastinê bûye. Bi sala di nava dam û dezgahê wan de bûye. Çend sala li zîndana de dimînît ya nihênî hatiye zîndankirin heta biryara îdamê bû derketiye. Bi mucizekê rizgar dibît. Bi rengekî zor bi xîret û şerefmendane têt li ser kenalekê eşkera dike. Ew jî medyayê yanî derbirînên ku li ser tawanên di zîndanên nihênî de rû diden perda hildidet. Yek saet derbirînê di zor giring diket. Herin sehkenê di YouTube'a de heye, tevda prêz de heye. Kak Qadirî belav kiriye. Eşkere diket ku jin li ber çavê zelamê dê de tecawizkirin. Da îtirafa ji zelamê bistînin. Kîş desthilata dîktator û kîş mêjûyê de tiştek wisa rû daye? Ev veya qudsiyeta vê desthilatê vê binemalê. Ne ewa ku ew şêxo dibêjîtin. Îk kes derneket bêj bişêt yanî bêjî tu rast nabêjî. Kesî înkara wî nekir. Çunkî bi xwe şahidê bûyerê bûye. Şexsen şahid bûye. Heman dem de îk kes nerabû dengê xîretekî derbêxîtin. Van tawanbara riswa biketin bêjî te ve çawa diqewimin ev tişte. Zelam di wê zîndanê de Quran li ber kiriye, li ber belo'ê. Dengê belo'ê ji devê yekê bihîstî hêdî hêdî ji ber kirî. Take kesiyê de. Melaq cîhad minafiq. Were deng heke tu bi rastî tu bi rastî zelamê Xwedê yî. Were. Te xîret heye beramber desthilatê serê xwe bilind bikey bêjî desthilat tu vê tawanê dikey çawa te kiriye û tu min wekî ayînî tîniye dev xwe. Kadirê hizbî. Mala Rêber. Mala Îhsan Legzoz. Villa û zik û meşka mezin. Heciyê ku diaya li hecê diket bû diktatoriyetê. Bi cantê dolara. Hey decalê di serdemî. Tu çûyî te gencekî nazik û nazdarê wek Umêd Beroşkî. Te wel lê kir ezmûnê xwe yê xandinî hemî baş vema neşiya ezmûnê xwe bidetin heyata wî te fewtand. Çend sala te ew paşê xist. Bo çi hûn derbirînê li ser van tawana nakin? Zelamî eşkere kir bi heftê roja kabira bo protestokirina eşkencê di zîndanê de man li xardinê girti, xarin nexariye û miriye. Hey nûnerê di mafê mirov, mafê demokrasî, nivîskarê fasid û dirûzin, bo çî te qelemê xwe bi çend risteka nelivan li ser? Mêjûya çi tu dinivîsî? Di çawa şey bîye mêjû? Mêjû eve ne. Eve ne heqîqet. Eve ne rastî. Hey kenalê spê de, Peyam, NRT, Kurdsat, sedan kenalê ku xwezî hûn neban. Hey minafiq û decalê di serdemî. Hûn jî bi navê Xwedê û ayînî û pêxemberî dikin van tişta. Kanê dîndarê te rasteqîne ku li vê civaka seran ser felaket bêne ciwab? Kanê kîj kenalê kurdî heye li ser van hişyariya? Baxivîtin. Derbirîneke kurdayetî neteweyî jî nebît hema ya mirovayî biketin. Şêrwan Şêrwanî bûye nûnerê şerefa 6 û 7 milyon Kurda. Beramber dadgeha hizbî ta ketinê digel çend gencê bi coş yê bergiriyê li şerefa hewe diketin. Û hîn riswayê di vî serdemî û serdemê pêşerojê ne. Were felaketê bibîne yek kes e. Hizar rehmet li serdemê rejîma Be'es bin. Wellahî pêş van ve. Hizara rehmet li gora wî dîktatorê ku bi nefret hatiye sêdaredan. Ku xwîna bi seda hizar Kurda bi destê wî ew jî ev desthilatdare mitehemê sereke bûn me nedizanî. Wellahî ew mitehemê sereke ne. Ew tawanbarê di van hemû qetliaman e. Ne ew dîktator e. Pêştir li her layekê Kurdekê mezlûm dihate kuştin, tevahiya Kurdên bi şeref bi deng dihatin. Evan çendeka tişteka wesa bi rêve birin vana ku her Kurdekê biha nemaye her. Şerefa Kurdatiyê her bihayê wê nemaye. Bi xwe Kurdî didene destê dijminê. Bi xwe sixûriyê bo dijmina dikin. Kurd bête kuştin. Civak welê kirîne şoreşgerê Kurd wek çawa dijmin dibînî ew jî wisa dibînin. Roj nîne kiç û cina Kurd li bin destê Tirk û Ereb û Ecema nehête tecawuz kirin. Wek berê xirabtir, revandin, eşkence kirin. Li her layekê, li her çar parça, her parçekê Kurdistanê, eke wextê behsê netewa Kurd dikey, netewa Kurd giran e navê wê. Sinûrê başûrtinê de Kurdgirî lê nahêt. Li zîndana, li kolana, li parçên dî her çir zarok rojane li ser cada panzer didene ser. Wek beqa erdê ve pelişqînine bi erdê ve. Bi van hemî kenala êk nakete rojeva xwe. Yani hiç tiştekê neteweyî wijdanî. Hiç kewate xwezî me hêz nebaya. Xwezî me kenalên Kurdî nebana. Xwezî her Kurdê berê çiya rabayna. Bi van hemî Facebooka êk riste li ser derbirînekê naketin. Li Îranê rojane kuştina gencê hişyarê Kurd bin eşkencê. Heke te xîreta Kurdîtiyê hebît tu navê xwe wek serkirdê Kurd diînî, ew çi şerefe te heyî tu li ser van tişta bi ziman nahêyî. Çawa hûn dişên navê netewa Kurd bînin we maf qet nîne. Temam bereva jî radibî diçe paxla aman celladî da. Çawa tu diçê bêjî netewa Kurd? Ev Kurdistana ku dayika te ye, her roj dijminî diîniye ser. Wek deyûza dîsa jî bila kêşe nîne, bike, talan bike, bidize, bikuje, xwîna Kurdî bixwe, bifiroşe. Bes tu çawa mafî deye xwe li ser navê serkirdatiya Kurdî van tişta bike? Te maf nîne, qet te maf nîne. Derbirînê li ser netewa Kurd neke. Te qet maf nîne li ser hesêba şehîd û şoreşa vê Kurdîniyê van deyûziya bi rêve biben. Tu kesê maf nîne. Yan heke bi rêve jî diben, ey civak, ey rewşenbîr, ey nivîskar, ey şairê bêşiûr, ey hunermendê hunerfiroş, ey qelemfiroş, tu çawa dibiye delal bo van deyûza? Ey ewqaf ê ketiya qeşmerêt Kurdistanê bi navê nivîskara. Ez xebera nabêjim herin sehkenê ew kesêt wêrê exleb qeşmer in qumarçî ne. Ne ne nivîskar in. Ne rewşenbîr in. Rewşenbîr ew ummî ye ew ê ku nizanê binivîsî bes vî decaliyê qebîl naket ve tawanê qebîl naket. Rewşenbîr mêjû dê nivîsît ne hûn. Mêjû dê diyar ket kê rewşenbîrê vî serdemî bû. Çawa hîn mafê dene xwe bibine perde li ser van tawana. Wellahî wellahî ev serdeme tarîtirîn, bêşermanetirîn, felakettirîn, pirtawantirîn serdema miletê Kurd e. Ku hindî mêjû hebît dê bi riswayî û şermizarî bo gelê me rawestîtin. Bes mixabin bê ku guhdarî van gotina bikin, tenê şiklê mirovî hûn dibînin êk ser dest bi wê terbiyeta hewe wergirtî dikin. Bê ku guhê xwe bidene ka mirovî çi got, bê ku sehkenê ka me çi derd û azarek ji van hemî tawanên dîrokê bo hewe dane diyar kirin. Wesselam.